Em ê vê mehrecana xwe ya pîroz dest pê bikin, ji xwe wek ku hûn dizanin hebûna we. Xwendina helbest û çîrokên bi kurdî û bi erebî. Hestên xwe, ramanên xwe. Ji ava mezin heta Xabûrê, ji Dêrikê hetanî Hesekê, di Dirbêsiyê, Amûdê, Qamişlo, Tirbespiyê, Girkê Legê, Dêrikê ji van herêma hemûyan rewşenbîr beşdar bûne. Qasî 160, 170 kes wê beşdar bûn. Mehrecana me ya îsal a nehemîn a herî mezin a di nava mehrecanên van salên berê de. Hejmara kesên ku beşdar bibin, naveroka wê û rojên wê bi qasî di hefteya wê berdewam bike. Di mehrecanê de rêza çalakiyên semîner û panêl derbarên mijarên siyasî, ramyarî, mijarên wêjeyî, rewşenbîrî, her wiha xwendina helbestan û çîrokan bi zimanê kurdî, bi zimanê erebî, pêşandana filmên sînemayê heye, pêşandana şanoyan ê komên şanoyên herêmê heye. Wekî dî pêşangeha a tabloyan a şêwekariyê heye, pêşandana sînema me got heye. Ev hemû çalakî di nava du hefteyan de wê mehrecan berdewam bike. Nehemîn Mehrecana Rojava ya Çand û Hunerê li Hererekê ya ku li dar dixe em hazir in. Bi hêviya ku ev mehrecan bibe bersiv ji xwîna van şehîdanan, bibe bersiv ji hemû keda wan re. Em bibin bersiv ji dîroka ku di vî 12 salî de hatiye nivîsandin, ku ew xwîna hatiye rijandin. Ji ber ku her yek di xendeqa xwe de şer dike. Weke nivîskar û weke rewşenbîr ew jî di xendeqa nivîsandin û afirandinê de şer dike. Bi rastî jî di dema talî, di salê talî de gelek festîval, gelek mehrecan, gelek pirtûk hatine çapkirin. Ev jî hêviyekî mezin dide me. Em bi hêvî ne ku em ev destkeftiyana xwedî derkevin. Pêşandana şano û sînemayê bi îstîxbar amade kir û.